Netewên Yekgirtî ragihand ku derdora 750,000 derbeder û 13,000 penaber vegeriyane ser mal û milkên xwe de di 2018 de û amadebaşiya xwe ji bo hemahengiyê bi Rûsya û rejîma Sûriyê re diyar dike. Komîsyona Bilind ya Netewên Yekgirtî ya Karûbarê Penaberan ragihand ku nêzîkî 13,000 penaberên Sûrî ji welatên cîran ji destpêka sala 2018 ve ta niha vegeriyane malên xwe. Her wiha 750,000 ji derbederên li nava Sûriyê vegeriyane malên xwe jî. Her li gorî komîsyonê piraniya derbederan vegeriyane deverên di bin kontrola rejîma Sûriyê li Heleb û Humus û gundewarê Şamê ku bi vê hejmarê rêjeya vegerê di vê salê de ta niha gihişte rêjeya vegera sala 2017 ku bi tenê 760,000 kes vegeriyabûn. Komîsyonê her wiha diyar kir ku wan cihê xwe li Sûriyê bihêztir kirin wekû amadebûnekê ji vegera hejmareke mezintir ji penaber û derbederan. Ji aliyekî din ve Ofîsa Netewên Yekgirtî ya Karûbarên Mirovî li Sûriyê ragihand ku di çar heyvên yekem ji sala 2018 ve bêhtir ji 920,000 sivîl ji ber şer û pevçûnan derbeder û koçber bûn ku ev hejmar ya herî mezin e ji destpêka şoreşa Sûriyê. Di encama şer û pevçûnan li Ğûta Rojhilat û li parêzgeha Idlib û dawî jî li devera Horan û parêzgeha Der'a bi hezaran ji welatiyên sivîl ji ber şerê di navbera rejîma Sûriye û çekdarên opozisyonê derbeder bûn. Komîsyonê jî tekez kir ku ew amade ne li her yek ji Rûsya û Sûriyê hemahengiyê bikin da ku penaber vegerin welatê xwe. Berî niha jî Wezareta Berevanî ya Rûsyayê ragihandibû ku di çarçoveya alîkariya penaber û derbederên Sûriyê, wan navendên pêşwaziyê ji wan penaberan re amade kirine bi hemahengî li gel hikûmeta Sûriyê. Her wiha Rûsya jî pêşinyarek pêşkêşî Amerîka kiribû ku tê de planek hevbeş hatibû danîn ji bo vegera penaberan, bi taybet penaberên ku Lubnan û Urdunê dimînin. Her wiha avakirina navendên çavdêriyê yên hevbeş di navbera Rûsya û Amerîka û Urdun û Lubnan. Li gorî amarên Netewên Yekgirtî bêhtir 6 milyon welatiyên sivîl yên Sûrî di nava Sûriyê de derbeder bûne û bêhtir ji 5 milyon û 600 hezar sivîlî berv welatên derdora Sûriyê û welatên cîhanê koçber bûne.